Sana dek zulüm ne işkence, kıyam ne zaman ya Resulallah, kıyam ne zaman ya Habiballah. Wexta rûpelên teqwîmê nehê Hezîrana 2015 nîşan dida, Serokê Komela Îhya Deranû û endamê Huda Parê Aytaç Baran li Diyarbekirê ji teref PKK'ê ve hat şehîdkirin. Piştî hilbijartina giştî ya heftê Hezîranê Aytaç Baran bi suîqasta ku hat kirin şehîd kirin. Gelo Aytaç Baran kî bû û ji bo çi hat hedefgirtin? Aytaç Baran hê di ciwantiya xwe de xizmeta Îslamî dikir. Ji ber vê yekê ji teref xelkê ve gelek dihat hezkirin. Baran li Diyarbekirê bi xizmet û fealiyetê xwe yên bi xêr dihat nasîn. Îhtiyaciyên feqîr û fuqareyan çareser dikir. Perwerdeyiya Îslamî dida xort û ciwanan. Ji ber vê yekê bala hêzên nediyar û tarî dikişand. Rêxistina Marksîst li herêmê nedixwest ku kesekî din hebe û fealiyetê bi xêrê bike. Ji ber vê yekê ji fealiyet û xizmetên Baran nerehet bûbûn û ew bi kuştinê tehdîd kiribû. Lê belê digel hemû tehdîdên pkk Aytaç Baran tu navber neda xebatê xwe yên îslamî û îhyakirinê. Di demek kurt de xelk bîlxase xort û ciwan li der û dorê civand. Ev yek zêdetir balan dikişîne ser xwe. Rêxistina ku xort û ciwanan bijehr dikir, êdî ji fealiyetên Baran bi temamî nerehet bû. Piştî heftê Hezîranê di nava serxweşiyek nû de xwîn verşandin. Aytaç Baran nehê Hezîranê piştî li mêja nîvro li camiya Hinda Komeleya Îhya Dera Nû eda kir, vegeriyabû komela xwe. Ji nû ve dest li mêj girt û derketibû derve. Çend metro ji komeleya xwe ya bi salan fealiyeta însanî dikir dûr ket, lê dengê çek û sîlahan hat bihîstin. Vê carê Aytaç bûbû hedefa guleyan. Hezkiriyên wî çawa bi êrîşê hesiyan hema bazdan cihê bûyerê, lê mixabin tiştê ku dihat hêvîkirin nebûbû. Li paş xwe ve gelek hezkirin hîşt û koçê Darulbeqayê kir. Wê rojê tenê ne Diyarbekir, hemû herêm ketibû nava şîn û taziyê. Suîqest ket rojeva hemû Tirkiyeyê. Televîzyonan êrîşê wek deqeya dawîn ya acîlê dida. Dibû sibe hemû rojnamevan êrîşê wek manşetê didan xwendevanên xwe. Lewra Aytaç Baran însanekî ne ji rêzê bû. Şehadeta Aytaç Baran gelek hat axaftin. Bi taybet cografyaya Kurdistanê, bi giştî hemû Tirkiyeyê carek din rûyê barbar û xaîn yê rêxistina Marksîst dîbû. Hêj behs û qala qetlîama şeş û heftê Cotmehê dihat kirin. Lê cînayetek din kiribû van hovan. Baran li paş xwe sê zarokên bi hêsrên çavan û xanima xwe ya bi hemle hîştibû. Şehîd Aytaç Baranê Ezîz wek bi rûkenî û rûgeşiya xwe dihat nasîn. Ji ber ku tu kes nediêşand û nedişikand, xortan ew her tim ji xwe re wek xweşmîsal digirtin. Bi mitewaziya xwe jî ji mezinan jî hurmetê didî. Xwe dabû îslahbûna ciwanan û heyat û ciyana xwe jî wek îdame dikir. Hemû ezm û xîreta wî ji bo îslaha civakê û belavbûna exlaqê îslamî bû. Ji xwe ji ber van xebatên xwe hatibû hedefgirtin. Şehîd Aytaç aciz nebû û bêzar nebû xebitî. Tim û tim difikirî, gelo ez ji bo însaniyetê çi bikim? Teseliya wî ya herî mezin jî xort û ciwan bûn. Ji ber ku ciwanên hînê Îslamê dibûn, li gor exlaqê Îslamî dijiyan, tew haya wî jî ji betlandina wî tune bû. Wexta heval û xwendekarên wî qal û behsa Aytaç Baran dikin, dibêjin, Xwesteka wî ya herî mezin şehadeta di riya Xwedayê Teala de bû. Ew jî gihaşt vê daxwaz û xwestina xwe.